Bi rastî yanî em karin bêjin ji şoreşa Rojava di bingeha xwe de şoreşeke civakî bû. Civakî bû. Hişmendiyek civakî bêhtir ser meselê demokratî û aştiyana hat ser teqez dikir û bêhtir dixwest ino rewşa Sûrî bi xwe biparêzê ji destwaran derve yan jî ev pîlanên gotên dixwazin bikin ku hem Sûrî jî û hem herêmê hemûkî tevheviyê çê bikin û şerê navxweyî navxwe bibe. Lê ema çi ji dest pê kir ji civakê ew civaka hinekî hem rêxistin kir û hem jî bû pêşengê wê nake ji bo xatirê ku aştî û aramiyê di tevahiyê Sûrî de bela bike nehêlî Sûrî bibê Somalek yan Efxanistaneke dî. Gelê Kurd hem di Sûrî de û hem ser xaka Kurdistanê ji berê ve hatiye mafî hatine çewsandin, hatiye binpêkirin û hatiye înkarkirin. Ji Lozanê heta niha jî ev 102 sal e hatiye înkarkirin û hemû cûreyên hemû kar û kiryar dibin ji bo xatirê vî vî miletî hem nenasîn û înakê têk bibin û bêjin bê tiştine Kurd tune ne. Hemû yan Ereb in yan Tirk in yan Firs in. Tiştekî girêdayî bi Kurda tune. Ev yek jî. Û dû re gelê Kurd xwe dibînê beşek Sûrî yanî. Berî berî rejîma Be'es ew werin jî Kurd gelek ji wan nake bûne serokê Sûrî yanî pênc-şeşek bêhtir jî bûne serokê Sûrî. Wî çaxî Hinek bêhna demokratiyetê hebû, hinek hinek azadî hebû, ev berjewendiyên derve nebûn di Sûrî de.